Bajarê Astana beriye ku bibe paytexta Qazaxistanê çendîn caran navguherandiye. Statûya bajêr sala 1862 dan bi navê Akmolinsk jê re hatiye dayîn. Di serdema Sovyetê de dibe Tsêlîngrad, pêştî Sovyetê dibe Akmola û sala 1997 navê Astana lê têkirin û dibe paytexta Qazaxistanê. Ji sala 2019 navê Nursultan werdigire û sala 2022 jî dîsa dibe Astana. Ev quleya bîrdarî ya bi navê Bayterek jî sala 1997 wekî sembola veguhastina paytextê ji almata bo Astana hatiye avakirin. Bayterek sembola paytexta me ye. Em pê serbilindin û em gelekî jê hez dikin. Em her tim bi malbatî têne vê derê. Hemû geştyarên biyanî ku têne welatê me û paytexta me gelek jê hez dikin. Çawa ku Birca Eyfelê sembola Parîsê ye, Bayterek jî sembola Astanayê ye. Bayterek ku di zimanê Qazaxî de tê wateye spîndarê wekî dara jiyanê tê dîtin. 97 metre bilindahiye wê sembola sala 1997 e. An ku sala ragihandina Astana wek paytext e û sembola qonexeke nû ya dîroka Qazaxistanê ye. Li gorî efsaneya Qazaxan di navbeyna cîhana tarî û cîhana ronak da darê jiyanê heye. Teyra Simurg, teyra mitolojik jî her sal dihat li ser serê heman darê hêkê zêrîn dianî. Koçerên kevnar ên Qazaxan bawer dikirin ku li cihê ku du cîhan digîjin hev çemê cîhanê diherike û dara jiyanê li kenarê wê bilind dibe. Rehên darê diçin di kurahiyê erdê de û bi hêz ew digirin. Taca darê jî piştgirî dide ezmên. Bi vî avayî dara jiyanê di sê cîhanan. Rehên wê di cîhana bin erdî, qurmê wê di cîhana ser erdî û taca wê jî di cîhana ezmên de cî digirin. Ez ji bajarê Omskê Rusya hatime. Ez dixwazim hemû cihên geştyariyên yê bajarê Astanayê bibînim. Ez êdî li gelek cihên bajêr geriya me û ez niha dixwazim Birca Bayterekê jî ji nêzik ve bibînim. Ji xwe dema ku tu li înternetê lê digerî ka kîjan cihên geştyariyê li Astana hene, bêguman pêşî Bayterek derdikeve pêşte. Projeya Bayterek bi destpêşxeriya yekemîn Serokkomara Qazaxistanê Nursultan Nazarbayev û ji aliyê mîmar Akmurza Rustembekov hatiye avakirin. Tevê topê ya li serê avahiyê bilindahiya wê 102 metre ye. Diametra topê jî 22 metre ye. Ji bo avakirina wê 2900 metre sîcar beton, 1 kiloton metal û 1555 metre ducar şûşe hatiye bikaranîn. Bi giştî nêzî 6 milyon dolar ji bo avakirina wê bîrdariyê hatiye xerçkirin. Dema ku nû hat avakirin di nava gel de navê çûpa çûpsê mezin lê hat kirin. Lê ez dizanim ku ev dara jiyanê ye ku li ser serê wê di nav hêlinê de têrek rûdine. Ez vê yekê dizanim. Erê ji bo me çûpa çûpsê mezin bû. Dema ez salên heştê û nodê tînim bîra xwe, bajarê me Akmola Tsêlîgnorat berê çawa bû niha çawa ye. Tew ez carnan nikarim bîrim bîra xwe. Ka gelo berê li vê derê çi hebû? Bi rastî ev der vala bû, niha çi qasî xweşik bûye. Bayterek hem bîrdarî hem jî quleya nêrîngehê ye. Asta jêrîn ku 4.5 metre dibin erdê de ye, galeriyeke biçûk lê ye. Ji wir asansor hildikişe asta herî jor qada nêrîngehê. Bayterek tê wateye darekê xweşik û bihêz ku mezin dibe. Ew dewletê sembolîze dike ku rehên xwe yên dîrokê parastî ye û xwe dê bingehekê qewî ye û ber bi siberojekê bextewar pêş ve diçe. Kamişedadê Rûdaw, Astana.